Li devera Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê fişarên hêzên bi ser Partiya PYD ve li ser welatiyên Kurd yên deverê zêdetir dibin, koçbilî girtina siyasî û dûrxistin û nefîkirinê jî niha modêleke nû ya fişarê li ser endam û alîgirên partiyên din yên dûrî îdeolojiya PYD û PKK tê bikaranîn ku ew jî desteserkirina malên wan kesên ku ji ber rewşa aborî ya xirab ji Efrînê derketine kirine. Hêzên bi ser Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li devera Efrînê dest danîn li ser xaniyên welatiyan ku ji ber rewşa aborî ya xirab ji deverê derketine û heta niha bi dehan xaniyên deverê ji xwe re birine ku piraniya wan endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ne. Çavkaniyekê ji Efrînê nexwest navê wê were eşkerekirin, taybet ji arkêre ragihand ku hêzên asayîş û YPG yên bi ser Partiya PYD ve li devera wan bi ser gundan de digerin û xaniyên welatiyên ku ji ber rewşa aborî ya xirab yan jî ji ber fişarên PYD reviyane ji xwe re dibin. Wê çavkaniyê her wiha ji arkêre ragihand ku heta niha hêzên asayîş û YPG bi dehan xaniyên gundên navçeya Şêx el Hedîd ya Efrînê ji xwe re birine û navê 10 kesan ji wan ji bo arkê ragihand ku ew jî ev in: Mecîd Mihemed Çeqlê, Kemal Hesen Horo, Elî Ezîz Horo, Emer Bekir Mihemed, Bêrixdar Mihemed Reşîd, Mustafa Ezîz Horo, Bekir Mihemed Kirîko, Ednan Elo, Mihemed Bekir Reşîd ku malên van li gundê Sinare yê navçeya Şêx el Hedîd û mala welatiyê bi navê Mihemed Şêxo Memelê li gundê Enqelê yê heman navçeyê ji xwe re birine ku xudanên wan xaniyan ji derveyî devera Efrînê ne, li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê yan jî li Lubnanê tevî malbatên xwe dimînin. Li devera Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ku piraniya welatiyên wê Kurd bûn, niha ji sedî zêdetirî 75 erebin ku ji bajarên din yên Helebê hatine Efrînê.